Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Selav û rehmet û bereketa Xwedê Teala li ser me we hemûya ehlî îmanê be. Xweşk û birayê bi rûmet ez îro ji we re bi çend deqa behsa du qavramê Quranê, du têgehê Quranê bikim. Mu'min û kafir. Ji kê re tê gotinê mu'min û ji kê re tê gotinê kafir. Van demê dawî dema em behsa Îslamê dikin ji Quranê behsa Îslamê dikin, ji ayetên Quranê mînak nîşan didin, mîsal didin, sohbet dikin, gelekî însan wisa dixwî ku gelekî ji Quranê dûr, ji têgehên Quranê dûr, ji prensîbê Quranê dûr, dînê ku Quran ji me re behs dike ji wî dînî dûr gelekî pertek û tepkî nîşan dide çima hin kes kafir, çima hin kes misilman an hûn çi heddê hesabê hûn çin em bibê heqê xwe de dibînin ku hûn bê hin kes misilman û hin kes jî kafir e, ev ne karê we ye anca karê Xwedê Teala ye. Helbet em evdê Xwedê Teala ne û Xwedê Teala behsa kufr û îmanê Xwedê Teala kiriye. Îcarê ji bo xatirê ku mesele li gora ku Xwedê Teala di Quranê de behs kirî were fehmkirin, em ê jî bi wî şeklê ji we re behs bikin, em ne lê zêde dikin ne kêm dikin. Bi van pertekî û tepkiyê ku tê nîşandan wisa dixuyê ku însan ji dînê ku Xwedê ji pêxember re şandî gelekî dûr e. Quran ji miletê me re natê gotin an jî hatibe gotinê gelekî kêm hatê gotin. Milet bi ji Quranê zêdetir bi çîroka, bi hikaya, bi em bibêjin menakibê arifîna, bi keremetê şêxa tiştê ku eleqewî û îslamê bi hev tune bi wan bawer e. Xwedê Teala di surê Texabun ayeta dudda da Bismillahirrahmanirrahim wiha behs dike, Huwellezî xeleqekum ew ê ku hûn xuliqandî ew e, ê ku hûn çêkirî anî dinyayê, huwe ew e ku Allah e. Allah hûn çêkirî, xuliqandî, terkîb û mîzaca we çêkirî hûn anî dinyayê. Feminkum ka feminkum kafirun we minkum mu'min. Hin ji we înkar dikin dibin kafir û hin ji we îmanê tînin dibin mu'min. Wallahu bima te'melûne besîr, Xwedê Teala bi tişta ku hûn dike besîr e, dibîne. Tişta ku hûn dike Xwedê Teala dibîne. Ev ayeta hanê na Xwedê Teala bi me dide zanîn ku Xwedê Teala em hinekî mu'min û hinekî kafir çê nekirî. Xwedê Teala em çêkirî û cuzya îxtiyarî daye destê me. Ewil ya muhîm em çi hel dibijêrin. Gava te ji xwe re çi hel bijart, Rebbil Alemîn jî wî dike para te, dike nesîbê te. Kesê ku dînê Xwedê Teala înkar bike, Xwedê, meleketa, kitêba, Resûlê wî înkar bike, ew Xwedê wan ew wan riya kufrê de pêşe xwe, riya înkarê de pêşe xwe. Kesê ku Bi Xwedê û meleket û kitêb û pêxembera û roja axretê bawer be, eva jî riya îmanê daye pêşiya xwe, Xwedê ji wan re dibe mu'min. Demekanê Xwedê Teala însan çêkirî riya kufrê û riya îmanê însan hildibijêre. Kesê ku li gora qanûn û nîzama Xwedê tev bigere mu'min e, kesê ku vaj wî qanûn û nîzama Xwedê tev bigere, Allah Teala tev bigere, ew kesa kafir e. Vêca Xwedê Teala gava behsa kufr û îmanê dike, Xwedê Teala behsa şexsan nake. Xwedê Teala şablonekî çêdike, çarçevekî dikişîne, datîne. Divê kî ji we têke nav vê çerçeva hanîna mumin e û kî jî li devre vê çerçevê bimîne kafir e. Xwedê Teala di Sûrê Hucurat ayeta 15 de dibêje İnnemel mu'minune bi tenê mumin. Evan kesanan ev ji vira şûn tê behskirinê. Înnema yanê bi tenê mumîn evan kesê ku hanênan in. Ellezîne amenu billahî we bi resûl û amene billahî we resûlîhî. Ew ê ku îman bi Xwedê. û bi Resûlî wî anî hatiye. Allah Teala û Resûlî Muhammed aleyhî selatu we selam. Eva hinik ayetê dê ne ji hêdî we di we bi Resûlîhî temamê pêxembera behs dike. Di vir de mexsed ji Resûl Muhammed aleyhî selatu we selam e. Mumin ew kesê ku bawerî îmana wî Allah heye, bi Xwedê heye û bi Resûlê wî heye. Eva jî kitêba Resûl, Allah ji Resûl re, pêxember re şandî ji me re teblîx kirî. Allah gava te bawerî bi Allah û bi Resûl anîn, anîn otomatîk tu bawerî bi Qur'ana pîroz jî tînî tê. Thumme lem yertabû piştî ku îman bi Xwedê bi pêxemberî anî di îmana xwe de nekef şik û gumana. Îmana min rast e ne rast e? Gelo dînê Îslamê dînekî rast e ne rast e? Gelo eceba tê de şik û guman heye tune naxêr. Gava te got ez bi Xwedê û bi Resûlê Muhammed bawer im, gere tu di îmana xwe de nekev şik û gumana di kesîn tu bawer bike. Gava tu ket şik û gumana wê şexê îmana te ne rast e. Tu ne mumin e. We cahedû bi emwalihim we enfusihim fi sebîlillah. Di rêya Xwedê de, li gora ku Xwedê kifş kirî di Quranê de, li gora ku Quranê ji me re zelal kirî, Quranê de Xwedê zelal kirî, bi wî awayî hûn bi mal û canê xwe di rêya Xwedê de cîhadê dikin. Cîhad ne mana şer û ceng û lihevxistin û qetl û qîtal e. Cîhad mana cihedkirin e, xîretkirin e, mucadelekirin e. Tu li hemberî zulmê, zordariyê, Fisqê, ficûrê, gunekariyê tu mucadele dike, rêya rast û durist pêşî xelkê dike, di nava civakê de heq û hiqûq û edaletê dike desthilatdar. Eva mana cîhadê ye. Gava kesekê li hember heq û hiqûq û edaletê derket di merhela dawî de qîtal yanî şer û ceng tê. Ulaike humus sadîqûn. Evan kesana Kesê ku bi Xwedê û Resûlê wî bawer be, îmana xwe de nekeve şik û gumana, bi mal û canê xwe di riya Xwedê de cihadê bike, ew di îmana xwe de sadiq e, kesê mu'min e. Eva çarçevekî Xwedê Teala behs kir, kî li gora vê ayeta hanîne îmanê bînî were, bi vî awayî heyeta xwe tetbîq bike, ew mu'min e. Kesê ku li devrê çerçeva vê ayetê bise derk bimîne, ew kafir e. Kurt û kurmancî. Quranê ji ke re gotibe kafir, em divê ew kafir e. Quranê ji ke re gotibe mumin, em divê ew mumin e. Em tiştekî lê îlave lê zêde nakin. Her wisa Sûrê Enfal ayeta duda heta çara. Dîsa innemel mu'minûne bi tenê. Gava inne hat tê gotin muheqeq. Gava inneme gava mîm pê ve hat zeliqandin. Wişe innemel mu'minûne bi tenê mumin. Ellezîne ew kesê ku îza zukirallahu wecilet qulubum. Îman ayeta ewil de îman îman bi Xwedê bi Resûlî wan hatî. Di vir de jî divê mumin ew kesê ku gava behsa Xwedê hat kirinê. Gava Xwedê hat bi bîraninê, behsa ezemet, şefqet, merhemet, mezineya Xwedê hat kirinê. Behsa senaet, em bivêjin mexlûqê Xwedê hat kirinê. Di cîkî de bi navê Xwedê derbas bû. Însanê mumin ew kes e ku wecilet qulubuhum dilê wan diricife, nerm dibe û diricife. Ve îza tuliyet aleyhim ayatuhu zadethum îmana ve ala rabbihim yetewekkelun. Dema ayetê Xwedê hat xwendinê, ayetê Xwedê jê re hat xwendinê, ji Quranê ji tişteka dinê yan ji behsa kaînatê hat kirinê, îmana wî zêde dibe. Û tewekkula xwe dide Rebbê xwe. Xwe dispêre Rebbê xwe, emrê xwe teslîmê Rebbê xwe dike. Eva jî çerçeveka din e ji mumin e, va jî sifetê mumin e. Eva jî sifetek ji sifetê mumin e. Ew e ku gava behsa Xwedê jê re hat kirin qelbê wî derm dibe, diricife ji tirsa û ji kêfa. Û her wisa gava ayetê Xwedê Teala hat xwendinê îmana wî zêde dibe. Demek gav mirov çiqas dîndar be, çiqas hay ji Quranê, emrê Quranê hebe, dînê Xwedê li gora Quranê me re nas kir, îmana me re zêde dibe. Mirov çiqas ji dîn û diyanetê ji Quranê dûr ket, ayetê Xwedê dûr ket, eqas îmana me re kêm dibe. Eva têr dikin na, Ellezîne yuqîmûne ssalate we mîmma rezeqnahum yunfîqûn. Her wisa mu'min ew kesê ku li mêja xwe îqame dike. Ne ku eda dike. Li mêja xwe gava kir, ew li mêja wî. Wî ji pîs û gemariyê û ji fesadiyê û ji zulm û zordarî wî diparêze. Inne selate tenha anil fehşai wel munker. Lewra limêja ku hatibe kirinê gav hatibe îqamekirinê ew limêja me re ji tiştê fahîşe, ji tiştê xirab û pîs û gemin me re diparêze. Ew limêja ku me re neparêze wê çaxê ew limêja ne limêja ku xweda divê hatê qaimkirinê. Ew hatê edakirinê xwe limêja ku Xwedê behs dike ne ew limêjayê me kirî. Her wisa we mîmma rezeqnahum yunfîqûn ji wê rizqê ku me dayî wan înfaqê dike. Gava tu zekatê dide, xêrê dike, xêreta dike tu ji kisê xwe nake. Malê Xwedê dayî te, tu ji kisê xwe neke, tu ji kisê Xwedê dike, para feqîre di malê te de heye. Di vir de ew kesê ku nimêj dike û zekata xwe dide. Baş e? Evan sifetê hanê na Kesê ku behsa Xwedê hat kir, gava behsa Xwedê hat kirin dilê wan bitirse, em bê biricife. Em bê gava ayetê Xwedê jê re hat xwendin îmana û em bê îmana wan zêde bibe. Tewekula xwe bide Xwedê Teala, emrê xwe bispêre Xwedê Teala. Li mêja xwe bike û zekata xwe bide. Her wisa di îmana xwe de nekeve şik û gumana û bi mal û canê xwe di riya Xwedê de cîhadê bike. Ulaike humul mu'minune heqa. Vana muminên heq vayay. Eva çerçeva îmanê ye. Eva çerçeva mumintiyê ye. Eva çerçeva kesê mumin e. Kî têkeve vê çerçeva hanê na em nabe Ehmed mumin e, Mehmed mumin e, Hesen mumin e, Husên mumin e. Ew kesê ku van emelê hanê na li gora van her du ayetê hanê tev biger ew kesa mumin e. Lehum derecatun inde rabbihim ve mexfîretun ve rizqun kerîm. Ji wan re mertebe derece dereceyê wan li cem Rebbê wan ji wan re heye. Û mexfîretê ku xwe te li roja qiyametê em bi roa heşr û nîzamê, mîzanê, gunê wan vedişêre û her her wisa ji wan re rizqekî qenc û baş heye. Lewra derece dereceyê însanan ji hevdu zêde ye. Li gora teqwadariya me re, li gora îxlasa me re, li gora dînê me re, li gora îmana me re dereceyê însana ji hev kêm û zêdetir e. Eva çerçevekî Xwedê Teala ji îmanê re danî. Kî têkeve nav vê çerçevehanê ew mu'min e û kî li devrê vê çerçevehanê bimîne ew kafir e. Evane ayetê derheqê mu'min de me behs kir, îca em ayetê derheqê kufrê de behs bikin. Ka kî Xwedê ji kê re gotî kafir? Sûrê Nîsa ayeta 136 a. Divê we men yekfur bîllahî kî bibe kafir bi Xwedê Teala yanî Xwedê Teala qebûl neke, Allah qebûl neke, înkar bike. We melaiketî temamê meleketî înkar bike. We kutûbî temamê kutûbî înkar bike. We we rusûlî temamê pêxembera înkar bike. We yewmîl axirî roja axiretê bawer înkar bike. Yan jî yekê ji vana înkar bike. Feqet delle delalen beîda Bi delaleteka dûr û em bivê kûr, ewana çûn û ji riya heq derketin û çûn delaletê. Kesê ku çû delaletê gaye ew e, ji delalet mana wê ew e ku ji sîratel musteqîma ku Xwedê Teala pêşê me kirî, ji ser wê riya rast û durust tere ser riya xwar a ku tere delaletê. Yanî dibe kafir. Ha, demek e şertê kesê ku mumin divê Xwedê baweriyê bi Allah, bi meleketê wî, bi kitêbî, bi Resûlî, bi roja axiretê bîn were. Bi vana teva, ne ku yekê bîn wer yekê ne, bi tevayî bîn wer. Mirêk de ez bi Allah bawer im, ez melekete jî bawer im, lê ez bi kitêba bawer ninim, ez bi Resûla bawer ninim, an jî ez bi roja axiretê bawer nabim. Eva kafir e. Her wisa, her wisa Xwedê Teala di ayeta Sûreyê Nisa ayeta 150 51 de dibêje. Innellezîne yekfurûne bîllahî ve resûlîhî Ew kesê ku Xwedê û pêxemberê wî înkar dikin, dibe kafir bi, wî dibe kafir ne, înkar dikin, qebûl nakin. Ve yurîdûne en yuferriqû beynellahî ve resûlîhî Dixwaze ferqê dikin navbera Xwedê û pêxemberê wî. Yan jî bi Xwedê bawer e, bi pêxember bawer ne. Yan jî bi pêxember bawer e, hinek tiştê pêxember bawer e. Dixwaze ferqê dikin navbera Xwedê û resûlê wî. Ve yeqûlûne Dibêjin, Nu'minu bi ba'din we nekfuru bi ba'd. Em bi qismekî em bi vê kitêbê bawer in, bi qismekî pêxembera bawer in, qismekî behsa îmanê têk in, bi qismekî wan bawer in, bi qismekî wan bawer nine. Em bi qismekî wan bawer, bi qismekî wan ne bawer in. We yuridune en yetexidû beyne zalike sebîla. Û dixwazin we yuridûne du ewan kesan re hem ferqê dikin navbera Xwedê pêxember bi qismekî dîn û îmanê û Quran û pêxember û em bivê kitêba îman tîne bi qismekî nayne û yuridûne en yetexizû beyne zalike sebîla. Dixwazin navbera vê de ji xwe rêkî peyda bikin. Yanî. Ne ku li gora Quranê gotê min îmanê bînî were, li gora hewesiya dilê xwe, li gora hewa û hewesiya dilê xwe ji xwe re rêkî di navbera Xwedê û pêxember de hinek tişta li gora xwe, li gora tiştê xweşiya wan were wan qebûl dike, tiştê xweşiya wan were qebûl neke, rêze rêyeke bi serê xwe hildibijêre. Ulaîke, kesê wiha bike, ferqê têk navbera Xwedê û pêxember û bi hinek kitêba bawer ke, hinek kitêba bawer neke, nîvê Quranê bawer ke, nîvê Quranê bawer neke, hinek emrê Xwedê bawer ke, hinek helalê Xwedê bawer neke, humul kafirûne heqa. Evana kafirên heq e. Rast in, durist kafir evana ne. Vêca dema behsa kufrê dikin divê hûn ne dilê xwe bigirin, ev kesên ne misilman û ne jî têke xerecir. Eva em behs nakin Xwedê Teala behs dike. Gava hûn li gora dînê Xwedê bawer bike, Xwedê ji we re divê mumin. Gava hûn li gora dînê Xwedê Teala, sîstema Xwedê bawer nekin, Xwedê ji we re divê kafir. Ve e'tedna lilkafirîne ezaben muhîna. Me ezabeka em bivê riswa ji bo kafira amade kirî. Ezabekî tê de tê rezîlkirinê. Ezabekî riswa tê de tê rezîlkirinê, hûn ezabekî jê re hûn tê kêmtêtinê, hûn tê hatî ji we re amadekirinê. Vêca got hilbijartin destê we de ye. Îster bawer bikin li gora ku Xwedê gotî bawer bikin, li gora Quranê gotî Allah Teala gotî bawer bikin. Hûn dixwazin li gora nefs û şeytanê we emrê we dike wisa bawer bikin. Her du rê jî di destê we de ye. Gava hûn li gora Quranê bawer bikin hûn mumin in terin cinetê, gava hûn li gora nefs û şeytanê xwe bawer bikin hûn terin cehennemê. Îro gava em behsa Quranê dikin pir şatafat derdike, pir qerebalix dike, milet pir dijî Quranê derdikeve. Eva Quran eqîda dinyayê ye. Dema em behsa Quranê dike gelek însan mîna har bibe. Mîna em bivêjin em bivêjin ji heddê xwe derdikeve. Çawa hûn ji sana behsa Quranê dikin. Lewra gav ev Qurana pîroz qanûn û nîzama vê em bivê heq û hiqûqê vê Quranê hate meydanê kes nikare zulm û zordariyê bike. Lê ev kesê ku dijatiya Îslamê dike bi piranî dijatiya Quranê dike, dijatiya Allah Teala dike. Ew kesê dijatiya me dike a şexsê me neke lewra tu eleqeyê me wan bi hev re tune. Ji ber ku em behsa dîn dikin dijatiya Xwedê, dînê wî pêxember dike loma dijatiya me jî dike. Di wexta pêxember de gava Quran dihat xwendinê milet dikin qerebalix ji bo ku Quran neyê fehmkirinê. Ana jî heman tişt e. Bala xwe bide Xwedê Teala divê çi di sûrê Xwedê Teala di sûrê Di sûrê Fusilet ade 26 de dibêje We qale lezîne keferû Kesê kafir gotin La tesme'û lihâzel Qur'anî Got hûn vê Qur'an ha ne guhdarî nekin, guhê xwe nedinê. We elgew fîhî Tê de têkin qerebalix, gava Quran tê xwendin, ayetê Xwedê tê xwendin, behsê Xwedê tê kirinê, têkin qerebalix, şatafat, şîtibît bikin, le'ellekum teglibûn bi hêviya ku hûn bi ser Quranê bikevin. Yanî kafirê muşrikê Mekkê digotin wexta Pêxember aleyhissalatu vesselam da gava Quran dihat xwendinê ji xelkê teblîxe dihat kirin digot têkin qerebalix, têkin şît û bîz, wêl wêl bikin, fela bikin bira kes Quranê bawer nebihîze. Lewra dizanîbû heq e, Gava Quran werbîsin her kes qebûl dike, digot qey em bi qerebalixê şatafatê bi şîdabîtê em çawa dike em dixwazin Quranê bêdeng bikin xelk bê bawer nebe. Aniha jî wisa ye. Dema em Quranê ji xelkê re dixwînin heywirze çêdibe, qerebalix çêdibe, mîna sey har, mîna kuşkî Qudusî bibe, êrîşê me dike çawa hûn behsa Quranê dikin. Em ev Qurana hanê na fîhî zîkrukum, eva zikrê we tê de ye, behsa we dike. Em ji vîya re loma em giva em behsa Quranê dike, em behsa we di Quranê de dike. Hûn li gora vê Quran hanê re bawer bikin, hûn ê him li dunya him li axirê de serfiraz bibin. Gava hûn li dijî Quranê Allah û Pêxemberî wî derkevin, hûn ê rezîl û riswa bibin. Eva çend gotin me xwest derheqê îman û kufrê de bivêjim, heta careke dinê na, bîmînin di xêr û xweşiyê de. Selam aleykum we rahmetullahi we berekatuh.